Çi zame em vî hawîl dane em geçin. Kurê min û birê min 18 mey didiyon 2014. Û fuksa sor bûn kê biçêne Kurdistanê. Kê biçêne bişixuliyona. Hindê olî hat negirtin û em nizanin. Durê jî birine elesas birine Reqê hepsê Reqê û em heta wan nizanin. Û kurê min 11 sal, 10 11 sal ne em lêvî ne. Çavê min çave rê ne em. Û heta wan em nizanin. Û bavê xwe ji derdî wî mir. Qel meftûh dixwast û me nikabû ji derdê wî mir. Xwedê çi bike, Xwedê çi bike, Xwedê rindiyê bike. Bînî Rast e, rast em e. dixwazin welatî me jî. Kurê min mamoste bû. Ew sê hevala xwe di korikê de hatine girtin. Ku da 14 mehê nehan 2014 ku wexta Daeş hücûme Kobanê kir. Pelgê zariyan ê mekteban çêd kirin ê katil. Wir şer dest pê kir, li wir hate girtin. Ba'dî 8 mehan xeber ji min re hat gol mel'ebê Reşdê li Reqê. Qesedê bê, Umim Mutehidê bê, kî bê em dixwazin mesîrî wan ji me re bê li bibê. Erê miletê me yî pir e bi sedan xorte girtîne. Daeş nema, kesek nema va hepsiyana ku de çûn. Çi bûn em nizanin. Mirine saxin em nizanin. Em dixwazin ji me re Umim Mutehidê, Qesedê bê û kî bê em dixwazin ji me re bê li bikin. O du ja jî em nizanin çi mesîrî wan, em ji Umem Mutehide, ji Lijnê Alemî, ji Qesedê em dixwazin mesîrî van bêli bike. Bû 10 sal bi sedan mefxûdînê me girtîne, em nizanin li cem kê ne. Yani em jî heyîrî ne û helmirî tera sax e li cem kesî lazim e va mesîrî vê zorê me bêli bikin.